konferansa zaman li Amedê de ser çend mijaran nîqaşê we de dewam dike. Ve konferansê hûn binirxînin, hûn dikarin çi bêjin û ji bona pêşerojê re jî ji bona zimanê Kurdî kurtasê çend gotinê we hildin. Belê. Niha bi salana konferanseke zimanê Kurdî ya bi vî awayî berfireh pêk nehatibû. Bêguman li darxistina konferanseke ya bi vî awayî ku ji deham bajaran deleke beşdar bûne, hema ji hemû qadên têkuşîna azadiya gelê Kurd delege beşdar bûne gelek giring e. Armanca vê konferansê ya bingehîn ew e ku têkuşîna ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî li her qadê, li her jîngehê bilindtir û berfirehtir bike. Niha wek em dizanin zimanê Kurdî di nava dorpêçekê de ye. Hêjî ji aliyê dewleta Tirk ve bi awayekî fermî nayê nasîn. Statûya zimanê Kurdî hêjî nîne. Perwerdehiya bi Kurdî hêjî nîne. Dîsa li gelek qadên jiyanê zext û zordariyên li ser zimanê Kurdî pêk tên. Dîsa sed mixabin pişaftinê hema xwegihan diye hemû jîngehên ku Kurd lê dijîn. Ji ber vê çendê ji niha û pêveya girîng ew e ku neteweya Kurd her kesek, ango her kesekê ku dibêje ez Kurdim divê têkuşîna ji bo zimanê Kurdî ji bo xwe wekî peywîr û berpirsariyeke wijdanî, ehlaqî û kurdiyetî û mirovahiyê dane pêşa xwe û têkuşîna xwe bilind bike. Bi taybetî jî armanca vê konferansê yek ji armancê vê konferansê ye bingehîn ew e ku hemû sazî û dezgeh û partiyên ku li ser navê Kurdan pêşengîtiyê dikin xebata dimeşînin stratejî, polîtîka, bername, plansazî, bütçe û xebatkarên xwe yên ji bo zimanê Kurdî diyar bikin û bi raya gişîre parve bikin. Niha divê em bi awayekî zelal bibêjin. Tiştên ku em ji dewleta Tirk daxwaz dikin, ango statûya ji bo Kurdî, perwerdehiya bi Kurdî, dîsa azadiya zimanê Kurdî divê em pêşê di nava xwe da pêk bînin. Divê hemû sazî û dezgeh û derdorên Kurd di nava xwe da zimanê Kurdî bikin xwedî statû û zimanê Kurdî bikin xwedî perwerdehî. Eva jî tê çi meعنeyê? Wek me berê niha jî gotî divê polîtîkayên wan yê şêmber, yên pêk anîner yên zimanê Kurdî hebin. Bi taybetî jî hemû şaredariyên me divê li her gund û taxeke Kurdistanê zarokxaneyan vekin, kireşên bi Kurdî vekin, dîsa kursên bi Kurdî vekin, dîsa xebatên çandî, hunerî, wêjeyî û yên hemû nirxên kurdewar bi Kurdî bimeşînin. Dîsa bi taybetî divê her Kurd wezîfeyekê bibîne ji bo xwe ku zimanê Kurdî hîn bibe. Hîn bike bide hînkirin. Niha em behsa civakeke demokratî dikin. Behsa avakirina jiyaneke azad dikirin. Avakirina jiyan û civateke demokratîk bê avakirina sazî û dezgehên zimanê Kurdî ne pêkanin. Em vê zelal bibêjin û herî dawê jî dixwazim bibêjim ku em wekî hemû Kurd ji bang û gaziya wê dertir, ji axaftin û gotinan wê dertir, êdî kar û xebat û xizmetên ji bo zimanê Kurdî û bi zimanê Kurdî bikin. Wekî dawî em bi biryarin, em bi vîndarin, tu hêz dixwazî yên dewletê, dixwazî yên asîmilasyonên cuda. Tu hêzê nikaribe pêşa têkuşîna parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî bigire. Em ê têkuşîna ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî li hemû qadên li Kurdistanê û dîsa li hemû qadên ku Kurd ê lê dijî bilindtir û berfirehtir bikin.